درخستنا جنان. عیسا جنکی لال دردخست و گاوا گو جن درکت یê lal peyivî û elalet yanî gel şaşma. Lê hineka ji wan got ew bi serekê cinan Belzebûl cinan derdixe. Hinekê din ji bo ku wî biceribînin nîşanek ji ezmên jê dixwestin. Lê Îsa bi fikrên dilê wan dizanî û ji ware got: her padîşahiya ku di nav wê de dûbendî hebe wêran dibe û mal li hemberî malê derdikeve û eger eblîs li dijî xwe bi xwe rabe padîşahiya wê çawa bimîne? Çimkî hûn dibêjin ku ez bi Belzebûn cinan derdixim. Eger ez bi Belzebûn cinan derdixim ma yên golpey we tên, wan bi kê derdixin? Ji ber vê yekê ew ê bibin dadgerên we. Lê eger ez bi tiliya Xwedê cinan derdixim, naxwe hingî padîşahiya Xwedê gihiştiya wê. Çaxê yekî çekdar û bihêz qesra xwe diparêze, tiştê wî di ewlehiyê de dimînin. Lê çaxê yekî ji wî bihêztir bavê jî ser wî û bikarê wî, wê hemû çekê wî yên ku ew li wan ewle dibû bistîne û talanê lêva bike. Yê ku na bi min re ya li hember min e û yê ku bi min re necivîne belav dike. Tuka pîroz, Encîl, silav û rêz xweş û birayên hêja.